Geleka xebatên hilbijartinên parlamentoyê di heman demê de li Amedê kelejana hilbijartinên muxtariyetên taxan jî hene. Namzetên muxtariyetên taxan jî bi pankart û bangeşiyê xebatên xwe yên hilbijartina muxtariyetê didomînin. Kemaliyê Mezopotamya Mahallesiyê berêberê ji me re yas cê taziye yerî ji me re lazim e. Yani en şertê me ana di mehala me de hiç taziye yerî tune ye. Çi kemaniye em el birliğiyle bidin pêşiya wan çi gerek bişke em ê wîya bikin. Namzetên muxtariyetê amaje dikin ku wan lêkolîn kirine û pirsgirêkên serekeyên taxan û pêdiviyên xelkên taxan jî baş dizanin û dê ji bo çareserî jî çi ji destê wan bê bikin. Ez ilk tiştê ku bikim tiştê ewilî li vê mehalê gere mileta me gelê me ji destê vê eletîk û birandinê vê zehmeta ku dikişînin bê qelandin. Ji bo zarokê vê mehalê ez pîrtûxaneka ku hîtab bike li zaroka. Ez ê çê bikim. Hilbijêrên taxan jî tînin ziman ku ew ji muxtaran hêviya xizmeteke baş dikin û dixwazin ku xebatên xwe jî bi awayeke pak rêve bibin. Ew kemasiyê taxê çi hevin ku dikarve bigîne gelek ciya. Dikarve bigîne şarîdariya me. Ez ji muxtarê xwe dixwazim kî mehle mesela mehle temîzliğî ve kîja muxtar têse birave ez ji wan rîca dikim bira heqê xwe daîma bigere. Hilbijartinên muxtariyetên taxan dê roja heştê adarê yekşemê bi rêve biçe û li Amedê ji bo muxtariyetên taxên nû dê not û 1000 hilbijêr herin ser sendoqan. Namzetên muxtariyetê bi projeyên xwe didin xuyakirin ku muxtariyet jî ne kemî parlamenteriyê ye û namzetên muxtariyetê amaje dikin ku posta muxtariyetê jî wekî posta parlamenterî û şaredariyê giring e. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.